Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelek temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û ehlê we û temamê musulmana be inşallah. عن نافع عن أمن عن عن ابن عمر رضي الله عنهم قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض غزواته فمر بقوم فقال دبي أم پیغمبر خدا را بون عليه الصلاة والسلام اف صحابه هانيكي دبي د غزوككي دا em bi pêxember re bûn, em di ber qewmekî de derbas bûn, weke bêje em di ber gundekî de, di ber miletekî de em derbas bûn. Feqale menil qewm. Pêxemberê Xweda pirsî ku ev kî ne, ev qewmê hanêkê kî ne? Feqalû ewanakê cewab da ku nehnu el muslimûne. Ku em Müslüman in. Em qewmekî Müslüman in. وامرأة تحسب تنورها Li wê derê dibê pîrekekî hebû tendûra xwe pê dixist ji bo ku nan çêbikê tenûr pê dixist. Ve me'eha ibnun leha Li balê jî kurikekî wênakê hebû. Pîrek ginga ku çûne tendûrê zarokê wa gelek cara bi wan re diçin. Kurikekî vê pîrekê jî hinga ku pîrekê tenûra xwe pê dixist, heziriya nan dikir, agir diberda tendûra xwe, kurikê wênakê jî li balê bû. Feîza irtafa'a Wehecu tennûrî tenehhet bihî. Hînga ku agirê tenûrê pê ket û pêtiyê wî nakê bilind bûn, pêtiyê agir bilind bûn, jinikê raşte kurê xwe ji tendûrê ji ba tendûrê dûr kir yanî ji bo ku neşewitê zerarekê nediyê de tenûr. Agir ji bo ku zerarekî nede wê zarokê, jinikê raşt zaroka xwe ji agir dûr kir. Agirê tenûrê. فأتت النبي صلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت و ew pîrek hate ba pêxember aleyhi salatu vesselam pey ku sakir ji pêxemberê Xweda got ente Resulullahi Sallallahu aleyhi ve sellem gote pêxember got ma tu Resulê Xwedê yî? Tabî wî nas nedikir. Demekî qale neam. Pêxemberê Xweda got belê ez pêxemberê Xweda me ez Resulê Xweda me. Qalet bi ebi ente ve ummi Got dê û bavê min fedayê te bin ya Resulallah. Eleysa Allahu bi erhamir rahimîn. Got me Xuda ne erhamur rahimîn e. Yani ji her kesî zehftir rehma wî tune ye. Rehma Xuda ji ya her kesî zehftir tune ye qey. Qale bela. Pêxemberê Xuda got belê. Rehma Xuda ji ya her kesî zehftir e. Ji ya diya mirov jî zehftir e, ji ya bavê mirov jî zehftir e, ji ya her dostê mirov zehftir rehma Xuda li ser mirov heye. Xuda ji her kesê mirov zehftir hij mirov dike. Ji her kesê mirov zehftir rehmê li mirov dike. Rehma Xuda kesî ya kesekî wekayê tune. Ev kaînat bi rehma wî tê îdare kir. Yani Xuda dibêje ya ve ma min dabbetin fil ardi illa ala Allahi rizquha ve ya'lemu mustaqarraha ve mustewda'aha. Xuda her kesekî rizqê wa dişiyê. Hewqa rehma wî zehf e. Dizanê kîjan kêzik, kîjan gêrik, em ji van mîrwê piçûk re dibê gêrik. Tu wana nabînî weke vanê dî ne mezin in. Tu taze di hinê xwe nedî tu nabînî. Heta hinek mexlûqatin hene. Bi rihin. Tu bi çava nabînî. Bi merceka tu dimeyzênê ancak hênû tu anakê ferq dikî. Û ew jî rih di wa de heye. Ew jî dixwin, vedixwin, heyata xwe weka me dimeşînin. Ve ye'lemu mustaqarraha ve mustewda'aha kullun fî kitabin mubîn. Xuda dizanê kîjan li ku derê ya, kîjan li kur xuliqandiya, kîjan di nava kîjan kevirî de ya. Di nava kevira de meyzênê kevir dişkin, meyzên nava wana kida. Heywanat in derdikevin. Ji kengî ve dûr de ne. Çawa hatine xuliqandin, çawa têne xweyîkirin di nava dara de vesaîre. Binê heft erda de, binê behra de. Ne wisa ye. Ye'lemu mustaqarraha ve mustewdaha. Kî dizanê ji xeyrî Xuda? Dizanê kîjan li ku derê hatiye xuliqandin, hatiye dan, rizqê wê nake, tayîna wê jê re dişiyênê. Nimetê ku lê kirina wê heyatê dê domandin. Hemî rehma Xuda ye. Ev kaînat bi rehma Xuda tê îdare kirin. Yani ji vê rehma hanê ki neyarê Xuda dahi îstîfade dikin. Van kafirê ku bi dînê Xuda re herb dikin. Van kafirê ku eştare bêjin bi İslamê re herb dikin, bi Müslümana re herb dikin, inkara Xuda dikin. Ji wesfê Xudayê rehmantiyê ew jî îstîfade dikin. Xuda rehman e. Tu dinyayê her kesî xweyî dikî. Bi rehma xwe bi her kesî re dikî. Li gor emelê wana wana rizqê wana kêm û zêde nake. Rehma xwe wa xweyî dikê. Yani ku vêga zaroka mirov bê emriya mirov bike mehekî dim ha salek mirov sebr dikim ho hew karê mirov dibê bes artıq. Hewta xweyî dikim. Dê û bav vê dike di berdiyê de. Ama Xuda wisa nake. Elbette rehma Xuda jê dê bava jî zehftir. Jê her kes zehftir. Ew canawarê ku yırtıcîna, ew canawarê ku ez te re bêjim di çola de hinga nêçîrê dikin her kesî parça parça dikin ya bide ber destê wan nakê bikeve tu dimeyzênê ew canawar ji çêlîkê xwe re wisa bi şefqetin, wisa bi merhemetin, wisa ez te re bêjim zelîlin ji wan nakê re kî ev rehm kê xistiye qelbê wan nakê de. Rehma Xuda damlek ji rehma Xuda ya. Zerrekekî ji rehma Xuda ketiye qelbê wan nakê de Xudaya Teala wî şeklî ji wê canawartiya wan nakê ew rehm wê qasê îdare dikî. Yani mirov rehma Xuda teraziya rehma Xuda nimetê Xuda mirov meyzênê mirov belkî hinekî tefekkur bikê mo bibînê. Kî rehma Xuda ji not û nihê wê nakê Yek daniye li ser dunya dunya pê îdare dikî. Hesa Resulê Xuda wisa dibêjî. Ev hê 1% e. Ev kainat bi vî şeklî tevlî vaqa mexluqatê hanêkê tê îdare kirin. Heyata xweş, va nimetê zehf. Kaînatê van ewr û asîmana, van roj û hîva, van behra, van tiştê nava wa da. Keza vesaîra. Ve en tu'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Em nikarin bijimêrin. Xuda dibê hûn bixwazin bijimêrin hûn nikarin bijimêrin. Aqlê we têra vêna nakî. Ha îca Xudayê Teala hewqa erhemur rahimîn ev pîrek Ev pîrek vê dipirsê ma Xuda ne erhemur rahimîn e. Ax keşke me zanîbana rehma Xuda. Xweziya me qîmeta vê rehmê dî me zanîbana em jî li wê gorê me rehm li xwe kirbana me xwe musteheqê ezabê Xuda nekirbana. Xwezî me Xuda bi vî şeklî nas kirbana ku bê çiqa rehma wî li me ya Me pişta xwe neda banê da. Xwezî me ew nimetê wî nakê dîtibana qedr û qîmetê wan nimeta zanîbana û me tesbîhê wî kirbana, me zikrê wî kirbana, me jî şukrê wî kirbana û me îbadetê wî kirbana. Ma wê di vê kaînatê de rehma Xweda zehftir tecellî kirbana li ser me. Lê belê em nizanin. Em ji vê qasê pişta xwe dizîvirên em rehmê ji hineke dî dixwazin. Ew Rabbê ku kaînatê bi rehma xwe îdare dike 1% daye kaînatê jî hewqa rehm lê tê kirin. Em insanê nankor, em insanê çavgirtî, em insanê bêaqil. Em ve hemiya ji bîr dikin, em nabînin. İhtiyaciya rehma ku li me werê kirin em ihtiyaciya xwe wê rehmê em diçin di deriya Ewropa de digerin, em ji kafira dixwazin, em ji fela û êzîdiya dixwazin, em ji insanê xeyrê muslim dixwazin, em ji Ewropa dixwazin, em ji Amerîka dixwazin. Em bê ka wan rehmê li me bikin. Heyhat. Heta îro çi qedar rehm li me kir. Dîsa jî ev çavkorîtiya me derbas nabî û halan pey wa dikevin. Halan pey wa dikevin. Ya Rabbî tu me şiyar bikî. Tu rehma Xweda, ya Rabbî tu rehma xwe nîşanî me bidê ku em te fêm bikin, em rehma te bibînin, em nimetê te bibînin û em bizanibin ku merhemet jî li ba te ya, edalet jî li ba te ya, xweşî jî li ba te ya, her tişt xizîna te de ya. Û em ebdîtiya te bikin ji mebûda Re serê xwe netewînin û em nebin ebdê ebda ya Rabbî. Lê belê me'el esef gelî temaşevana yanî basîreta qelb ne weke ya çehvaya korbûna qelb zehf korbûneke nexweş e. Çehv kor dibin guh alîkariyê dikin wezîfa wî tîne ser xwe yanî Bi sehkirina guh riya xwe dibînin. Hinek bi destê wa digirin riya wa nîşanê wa didin. Lê gava ku qelb kor bibê kes nikare tiştekî ji wa re bike. Gava aqil kor bibê kes nikare tiştekî bike. Îro em hatine vî halî ji bo ku qelbê me hatiye korkirin Bi xeta û gunehê me ew eyna qelbê me ji bo ku hatiye tarî kirin. Em nema tiştekî dibînin. Em ne Xwedê dibînin, nas dikin, nimetê wî, ne em nimetê wî fêm dikin, ne em qenciyê wî dibînin, ne em îkramê wî dibînin, ne em ez ji te re bêjim wa pêxemberê ku ji me re şiyandî ji bo me em dibînin û fêm dikin vesaîre. Tiştekî nabînin. Me pişta xwe daye heqîqetê, berê xwe daye çi riya xelet û ha bira em dimeşin û em destê hev jî dikişînin. Ê ku nayên jî em dibê çima tu nayê tu neyarî. Em bi hev rû dirajine destê hevdû dibine cehennemê. Ha îşte en bêrehmiyê em bi vî şeklê li xwe dikin. Îca Xwedayê Teala wî eqlî bidê me, wê fikrê bidê me, wî çavê qelbê me ya Rabbî tu vekê ji bo ku em te nas bikin. Ji bo em bi heqî te nas bikin, bi heqî ji te heya bikin, bi heqî îbadet ji te re bikin. Ama ji bo ku qelbê me di vê manê de reş bûye, em beqa heqîqetê hanêkî em nabînin, ji bîr dikin û di xeletiyê de em dimeşin û bi vê xeletiya hanêkê de bi vê meşa hanêkê jî roj bi roj em derd û kulê xwe zêde dikin. Belê ew pîrek dipirsê ji Pêxember selam dibe ya Resûlê Xweda Eleysa Allahu bi erhemir rahimîn Ma Xweda ne erhemur rahimîn e yanî ji her kesê rehma ne zehftir e qey Qale bela Got belê wisa ya pê şubhe rehma Xuda ji her kes zehftir e. Rehma Xuda kaînatê xistiye bin xwe da. Qalet evê pîreka hanêkê got Eweleysa Allahu bi erheme bi ibadihi min el ummi bi welediha. Got ma Xuda ji wê diya ku rehmê li zaroka xwe dike ji wê dê rehma wî na ji ya wê dê ne zehftir e qey ji ebdê wî re. Ew dayika ku rehmê li zaroka xwe dike bi rehma xwe ew rehma ku Xwedê dayiyê da û eqa te'b û eziyetê wê dikişênî ji biçûçkayî hê di nava zikê wê de bi meha Wê dihilgirê, peyra li milê xwe wê dihilgirê bi sala wesaîra. Gelek caran mirov di televîzyona de dibînê hinek dayik in hena Xweda musîbet ayîne serê wan akê, zarokê wan akê nexweş in. Dilê dimeyzênê sebir dikin ser wa zaroka mirov saetekî nikare wî îşî bikî. Şukurê Xwedê dikin, hala jî sebir û wî xizmetê dikin. Ma ev ne rehma Xweda ye. Hayce dibê Ma Xweda ji wê dayikê ne bi rehmtir e, rehma Xweda ji wê dayikê jî ne zehftir e ji weleda wê re. Ew dayika ku hewqa li ser weledê xwe bi rehm e. Dayik ne sadece gereke insan bin ha, weke ku beriya vê gama gotî gurê çiya, hovê çiya, şêrê çiya, vana ger heywanê canavar da hîç ji zarokê xwe re bû şeklê merhemet in. Ma rehma Xuda ji ya wana kê ne zehftir e qey? Qale bela Peygamber dîsa got belê wala ji ya wê dayikê zehftir e. قالت فإن الأم لا تلقي ولدها في النار. يقول يا رسول خدا دê zaroka xwe digel ku rehma wê li gor ya Xuda hindika ne zerrekeke jî zaroka xwe navêjê agir navêjê agir meselê tînê ser çi? Dê zaroka xwe ji bo ku rehma wê lê heye zaroka xwe bi destê xwe navêjê tenûrê meyzêne min tenûr pê xist agirê tenûra min nîgah ku pê ket Ji bo ku zerar nede çîkekî ji wî agirî, çirûskekî ji wî agirî ji bo ku li zaroka min nekeve. Ji germa wêna ji bo ku zaroka min tesîr nestînê min zaroka xwe ji tendûrê dûr kir. Ne mimkun e ku ez vê zarokê li ber têhna agir, li ber têhna tavê ez nahêlim ev zarokan bimînê. Ji bo birçîbûniyekî, ji bo ez ji te re bêjim nexweşiyekî sebra min nayê, dayik vêna nake. Ê pekî ku Xuda Erhemurrahimîn bê, rehma Xuda ji ya vê dayikê hezar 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 qat zêdetir bê. Çawa Xuda wê ebdê xwe bavêje cehennemê? Ev çilo çêdibê? Kî tavêjê ji cehennemê jî çêkiriya? Min vêna fêm nekir ya Resûlê Xuda. Pirseke zehf bi aqil. Ne wisa gelê temaşevana. Pîrekeke zehf bi aqil e vê nakî. Bi pirseke wisa, bi mîsaleke wisa vî tiştê tênê ku yanî heqîqeten mirov wê mîsala wê nake rehma Xweda dibînî. Çawa wê Xwedayê ku hewqa erhemurrahimîn e dayik bi destê xwe Zaroka xwe navêjê cehennemê ama mimkun e ku Xweda bi destê xwe tevlî vê qa rehma xwe ku li ebdê xwe kiriye rabe wana bi destê bi destê xwe Xweda îbadê xwe bavêjê cehennemê. Vê nafêm nakim çima wisa çêdibî? Tevlî vê qa rehma hinêkê çima vê nake dike Xweda? Ez ê di vir de virgulekî deynim peyre cewaba wê nakê. Lêbelê, lêbelê gelî temaşevana îro dayik bi destê xwe zarokê xwe tavîjne ceh, tavîjne cehennemê tavîjne agir. Ne dayik tenê dê û bav. Gerçî ev pîrek wisa dibêje dayik ji bo ku rehma wê zehf e bi destê xwe zaroka xwe navêje agir. Wellahî bîllahî îro dê û bav dayik bi destê xwe ewladê xwe tavêjne agir. Çima? Ji bo ku ji rehma Xweda nesîbê xwe hindik hêl didin, rehma wanakê jî kêm dibe, vê eziyetê li zarokê xwe dikin. Ama bi çilo? Bi ji bo ku wa ji guneha dûr nakin di eslê xwe de wa tavîne cehennemê. Çavê xwe li cehennemê digirin. Erê bi destê xwe navêje tenûrê, Erê bi destê xwe navêje ji te bim agirê tifkê, bi destê xwe navêje agirê dunyewî li gor xwe eqlê xwe. Lê belê nizanê kî gava ku zaroka xwe ji Xwedê dûr bike tavêje cehennemê. Çunku dûrbûna ji Xweda eşî tir weke tirka gotî çûna cehennemê. Terka îbadet Çûna cehennemê ye. Xweda Teala dibêje di Qur'anê de dibê hingê ehlê cehennemê diçe cehennemê ji wan dipirsin. Ma selekekum fî seqer. Çi tiştî we xiste cehennemê de? Qalu lem neku minel musallîn. Sûcê xwe ewil dibêjin bê em ne li mêjker bûn. Me li mêj nedikir. Yani en sûcê ewil çûna sebebê ku dibê sebebê çûna cehennemê çûna agir nekirina li mêjê ya. Pekî hinga ku dê û bavek ji nekirina li mêja zaroka xwe re çavê xwe bigirê, ji çûna wî ya cehennemê re çavê xwe digirê. Eva bi destê xwe çû zaroka xwe avête cehennemê. Qîza xwe tesetur nekê, eva avête cehennemê. Wa bi edeb û heya mezin neke, eva avête cehennemê. Wa ji helal û heramî re muewkî neke, hazir neke, helal çi heram çi ye. Ji heramî dûr nekê, berê wan nedê helalê ava vête cehennemê. Bi kurta yanî hinga ku bi terbiyekek îslamî, heyateke îslamî mezin neke va tavê cehennemê. Yani ha bi destê xwe avêt ha dolay lolar qavêt. Yani ber wî qasî divê xwese de gereka dê û bav hinga vêna nekin rehmê zarokê xwe nakin dêmekî. Dê û bavekî ku berê zarokê xwe nedê xwedê Rehmê li zaroka xwe nake. Ew dê û bav nikarê bês hez zaroka xwe dikin. Di heqîqetê de. Nikarê. Çünkü çawa dişîne cehennemê. Ew dê û bava zaroka xwe bi terbiya İslamê mezin neke. Wa berê wan nede riya xwe da. Bi Qur'anê, bi İslamê, bi camiyê, bi cemaetê wa mezin neke. Ew dê ewladê xwe, ew dê ewladê xwe tavêje cehennemê. Rehma wê dê zarokê re tune di heqîqetê de. Rehma heqîqî ew e ku mirova ji cehennemê muhafaza bike, ji gunaha muhafaza bike. Ti nexweşî weke cehennemê nexweş nabe. Yekî ku çavê xwe çûna cehennemê bigire. Zarokê me di rexme de ne narabine li mêjî ne xema me ya. Em berdaxekî av ji wa bixwazin gavanê ne mê xwe bihetkîn wa bihetkînin. Lê belê naçê li mêjê, naçê camiyê, naçê Qur'anê ne xema dê ya. Tişênê mektebê, tişênê virde wirda, tişênê dikanê, tişênê îş. Ama naşiyênê ku dînê xwe hîn bibe. Ev dê jî dibe ez birehmim. Rehma ser zarokê bizan. Çawa ez hej zaroka xwe nakim? Çawa hejê dikî? Ev hejê kirin qey. Ma tu nizanî ku axiret heye, tu nizanî qebr heye, ezabê qebrê heye, ev zarok dikeve cehennemê de. Belê. Ji ber wî qasî, ji ber wî qasî gelî temaşevana Gerek em çi bikin? Gerek em ji dil xwedî rehm bin li ser zarokê xwe jî, li ser xwediyê xwe jî, li ser eqrebayê xwe jî, li ser dostê xwe jî em bi rehm bin, rehmê li wa bikin. Rehm çi ye? Em berê wa ji gunha dûr bikin. Em berê wa bidine kur, bidine Xwedê. Ha ev e rehm, ha ev e qencî, ha ev e xêrxwazî. Di dinyayê de Yê vê jina ku yê ku va tişta ji bo qewmê xwe bike, ji bo miletê xwe bike, ji bo insanê xwe bike, ji bo der û cîranê xwe bike, ji bo xwediyê xwe bike, en bi heqî ê ku xêrxwazê wî miletî ye wî qewmî ye ew e. Kî berê miletekî bidê Xwedê ew xêrxwazê wî miletî ye, ew dostê wî miletî ye. Kî berê wana kê bidê guneha jî ew neyarê wana kê ye. Milet vêna nizanî. Belê, gotina me wextê we xilas bû, ez ê ser vê meselê bidomênim, hedîsa me hê xilas nebûye. Heta bernamekê dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala xêra we mezin bike. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.